Guhdarên hêja, weke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji zenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Vê carê em ê behsa jînenîgarî û berhemeke Wezîrê Eşo bikin. Ew bername bûna xwendinê bi curê nivîskî jî di rûpêlên malpera me de çap dibe. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê, nivîskar, berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Wezîrê Eşo bi gelek karan ve xizmetî gelê xwe kiriye. Ewî çend pirtûkên çîrok û kurteromanan nivîsiye bi sernavên Mizgînî, Dengbêj Kal Bûbû, Pampsîpan, bi hezaran rûpel ji zimanên rûsî û ermenî wergerandiye, pirtûkeke wergera jî çap kiriye ya bingehvanê edebiyeta ermeniyan Xaçatûr Abovyan ku tê binavkirinê Kurd û Êzdî. Gelek salan di redaksiyona Radyoya Kurdî ya Rewanê de karê wergeriyê kiriye, hinek salan jî bûye redaktorê polîtîkî li weşanên Ermenistanê de. Karê ku nekiriye ew jî ew bûye ku tu caran helbest nenivîsiye. Ev jî ne kêmanî ye lê belkî serdestî ye. Li welatê me gelek kesan helbest dinivîsandin ji ber ku dewletê bona helbestan perekî baş dida. Wî ew kar ji xwe re nekire pêşe. Wezîrê Eşo ji bo karê bona miletê xwe ji xwe lezetê dibîne. Mîna zarekî şa dibe. Gava dijmin davîte ser Kurdistanê xewa wî nedihat. Ji hemyan re tirê dixist digo, Ka em berev bin çi ka em çi dikarin bikin. Ew yek ji wan Kurdan e ku ji jiyana kurdewariyê bi dûr neketiye û pê re jî bi jiyana ronakbîriyê dijî. Wezîrê Eşo niha 74 salî ye, li Belçîkayê dimîne û li wir jî diafirîne. Bîranînên xwe dinivîsîne, bi aktîvî alîkariya çand û edebiyata me dike, tevî civînên ji aliyê daîreyên Kurdan de amadekirî dibe û heta niha gelek semînarên kêrhatî dane. Wextê li Rewanê bû jî di wan deman de ku hinek ronakbîrên Kurd yên çavtirsiyeyî pir caran ditirsiyan ku pêwendiyên bi Kurdên derveyî welêt re daynin, ewî alîkariya Komela Xwendekarên Kurd li Ermenistanê dikir, tevî civînên wê dibû û helan dida xort û keçên Kurd ku ne tenê ji bo welatê xwe Ermenistanê ûYekîtiya Sovyet kar bikin, lê her wiha keda xwe bikine nava karê ji bo rizgarbûna Kurd û Kurdistanê. Ew endamê Komeleyê Nivîskaranê Ermenistanê û Yekîtiya Sovyet bû. Ew yê pêşin bû ku bona karkirina berhemdar di karê pêşketina edebiyata kurdî de hêjayî xelata sernavê Erebê Şemo bû. Guhdarên delal lê niha guh bidine berhemeke Wezîrê Eşo ya bi sernavê Kulîlkên Dîlberê. Temo jî tevok bû hatibû dinê. Bi govdê xwe yê ejdeha, bi hêza xwe ya pelewanî, bi xurtî mêrxwasiya xwe va. Eger li rêza wan gundên kurdan bi kêmanî du kes diçûne ber garanê, lê Temo ji roja ku darê gavantiyê girte destê xwe, bi tenê diçû ber dêwêr. Ne minet ji gurên serê çiya digirt, ne jî ji cerd û çeteyan. Çeka di destê wî de jî her tenê çomax bû. Lê çomax dibêjim ha. Xortê gundê herî bi qewat bi du destan nikaribû qefza wî çomaxî bigirta û serê wî yê weke gogekî û bizmarekî ji erdê biqetanda. Gûza here kor û here hûr çi ye Temo ew gûz dikire di navbera tiliyên beranî û feraroj û gava diguwaşt bi zir ber pêçê wî re dirijiyan. Çimkî gurên birçî ji hêz û xurtbûna Temo fam nedikirin, xwe davîtin nav garana wî, yek ji wan ese ser bela xwe vedibû. Ew di demên we de nedibû hewcê çomax jî. Kes nizane çawa dikire fesalê, bi destekî tepa serê wî digirt lê bi yê dinê ew dixeniqand. Lê cerdan nav û dengê Temo bihîstibûn, wek dibêjin ser siya wî de nedihatin. Bi tiving û qirme jî nediçûn pêşiya wî, qesta talanê wî nedikirin. Çimkî heyfa û weqxa bi wî mêrê çê dianîn. Wey li wî mêrî ku haj ji hundirê Temo tune bûya û biketa pêsîra wî. Ka mêrê her tenê Temo ser de bixuriya yanê ji avireke tûj bidayê di bin xwe de şil nekira. Temo bi tiştekî din ve jî navdar bû. Lê vê carê her tenê di nava neferên mala xwe de. Ewî di jiyana xwe de nizanibû hilgirtin, hemêzkirin yanê jî maçkirina zarê çi tewa ye. Heft kur û du qîz pey wî ketin. Lê hezkirina zaran ya here şîrîn ew bû ku Temo destê xwe di nav porên serê wî dibir dianî û digo berxê min yanê jî berxa min. Ev fêl û xeysiyet jî qey ji kal û bavan dihat. Çimkî mêrê kurd xwestina ber dê û bavan degme bi zara xwe ve şadibû yanê jî qet ne hildigirt. Ya nebî û nebîçirkan cuda bû, gorî qanûnên eşîrtiya a sax li ser hezkirina wan tune bû. Lê nebî jî pey hev rêz bûn û Temo dîsa û Temoyê berê ma. Wek dibêjin gerro mîna herro. Û nebî jî weke kur û qîzan ser Temo de nediçûn. Here di ser de jî eger riya wan pê diket, riya xwe diguhastin. Lê demek hat, gawa teqey digot ew cemeda ser dilê Temo veheliya û dilkê wî re xûn beziya. Çawa bû ku di jiyana xwe de cara pêşin Temo nav li nebîke xwe kir, ew jî nebiya qîzîn. Navê dayika xwe lê kir, dayika xwe ya remetî navê Dîlberê lê kir. Ji bextê Temo re eva hanê ji hemû kur û qîzan, ji hemû nebiyan şerezatir û zîrektir derket. Hemîn husnê dinê de tu kes tayê wê dernediket. Wek dibêjin digot royê tu dernekeve ez ê derêm. Xwedê wek dibêjin zar zimanê har û maran dabûye. Gava digot kalko Temo dibû av nedirijiya. Û kêf kêfa Dîlberê bû. Pariyê herî xweş wek delaliya kalikê para wê bû. Eva payîza derengî û zivistana kalikê boy xatirê Dîlberê terka odan jî dabû. Lê biharan û havînan him bona Dîlberê zehmet bû him jî bona kalikê. Gava dibû êvar çavên Dîlberê li riya kalikê diqerimîn û gava pîrikê yanê jî bûkekî malê ew di wî halê çavnihêriyê de didîtin Wa pêşa dibûn û be xwe de digotin, Canikê bende kalikê ye. Kalikê jî hesret û kovana dilê xwe bi wê yekê sivik dikir ku ji mêrga gund ya here dûr, piştcayê herî bilind, kulîlkên here xweşik û yên sor, zer û kesk jê re dianîn û tu wexta eciz nedibû. Ku bi destekî baqên kulîlkên dîlberê û çomakê xwe digirtin, bi destê din ê nanê gavîn ji nav mala berev dikir. Haya gundiyan bi vê yekê hebû, gava piştî gazîkirina Temo, malê kanê nanê gavîn, nan dianîn û didîtin ku destekî Temo ne vala ye, vedibeşirîn, nan bi destê xwe dikirine pincenga wî û digotin, Kulîlkên dîlberê ne. Temo ji vê gotinê pir zarî dima û vedibeşirî. Hetanî gavîn ji hemû malan nan top dikir, tariyê jî erd hil diçinî. Hetanî wê hingê Dîlber li ber derî çavnihêriya kalkê bû. Lê çimkî tirsonek bû ji ber şêmikê dûr nediket. Gava qeretûyê kalkê ji nava tarîstanê wek yê reşê şevê kifş dibû, Sawê li Dîlberê digirt û loma jî ew ê hela hêj dûr ve dey li kalikê digirt. Kaliko ew tu yî? Lê kê ye qîza min e şîrîn? Û hêja Dîlberê qursax dikir, wek kareke xezala ji cî baz dida, çing dida, derê xwe dida bê û êmekî kin şûnda di hemêza kalkê de winda dibû û bîna nan û kulîlka ya xwe ji paşla wî hil dida. Bincenkekê de nan ser milekî dîlber û di dest de çomax, Temo bi wî barî hêdî bê lez ketin ber bi malê gav dida. Ku pê re bigihîne lezetê û xeberdana nebiyê bibîne, hemû gilî gazinên wê bibê, ew ê jî ji gazinan dest pê dikir. Pîrkê çengek tije mewî ji sindoqa xwe derxistin û dane Mîrze. Min dît û min ji wî jê xwest, lê pîrkê ji min re got, Tu hero mewîjan dixwî, bira îro jî Mîrze bixwe. Ew ji te çûktir e. Baş, ez ê niha daweta pîrka te bikim. Dîlber ji vê gotina kalikê şa dibû û dest xwe da ser wê gazinê re dixwarand û digot, Pîrko îro xaşila serbidew çêkiriye, para te jî di xilikê de dahiştiye tendûrê ku sar nebe. Na kalko min xaşîl xwariye ku tu karibî mewîjên ji pîrkê bistînî ez ê bixwim. Çawa nikarim te bo caba nebiyê xwe dida, eger nede min ez ê wê bi xwe bikim mewîj. Dîlberê nêta gotina çawa nikarim fêm kir lê ya ez ê wê xwe bikime mewîj fêm nekir. Lê çimkî ewana ranîzkayî malê re dikirin û gotinên Dîlberê jî hê hebûn, ew ê lezand wî gilî ber kalkê bike û lezo bezo got. Pîrkê îro li amojna min e seyranê hêrs bû gotê Selexane, porê te kur bûye, te ew herî şe nekiriye, lê em ê temo re pê çi gora çêbikin? Gorê wî qetiyane ne? Baş kiriye lê hêrs bûye, heqê wê ye temo gote nebîye. Wisa nîne qîza min? Wisa ne, qenc kir. Lê xwe kalko pê gorên qetiyê naçe ber garanê. Kalko gune ye? Dîlberê jî aliyê xwe de gotina pîrkê begem kir. Ew çi xile vila dîlbera te bû vê carê xeyba kê ji te re kir? Gava kalik û nebî hatin hundirê xênî, pîrikê ji kalik pirsî. Qîza min xeybê nake, Temo hinekî bi hêrs û nerazî gote jinê, Qîza min gaznê xwe li te dike. Bona mewîjan? Pîrik elbê re ser giliyan ve vebû. Lê mewîj hindik in. De zû bilezîne, qîza min re mewîjan bîne. Hê min tu bi xwe nekirî mewîj. Helbet pîrikê bi dilxweşî lê pê re jî bi cûrê gazinan ji mêr re got, Dîlberê qerra mewîjan çerezan aniye, teqîn ji binê sindoqê xistiye. Got, lê destê xwe bire ber pişta xwe, miftên benê pişta xwe va ji wir derxistin û çû ber sindoqê kun deve hat û dema vekirina kilîtê û derxistina çenge mewîj jî peyivî, gazin kirin. Ez ê vê carê jî bidimê, êdî Dîlber hew mewîje dibîne. Mêrik, belkî sibê biresiyar ber derê me peya bûne, ez mehrûma Xwedê ez ê çi bidime ber ma? Qîzê mêvan mêvanê Xwedê ne, mêvan ku tên rizqê wan jî bi xwe re tînin. Ya çerez mewîja tu ku dibêjî ez ê sibê peran bidime lawikekî, ber bi şeher rê bikim, bira him bona Dîlbera min bîne him jî bona mêvanan, Temo gotê. Bi gotina te xên ji Dîlberê îdî zarên din di mal de tune ne erê? Bide wan jî Temo rê û manî li jinê girtin. Erê pîrkê bide wan jî, Dîlberê di zarê karkê de gote pîrikê. Gava pîrikê çenga xwe tije mewîj kirin, Dîlber ser kalkê rûniştî de daçiviya û di guhê wî de got, Pîrikê digot tune lê çawa anîn? Çima xêra bavê wê ye ku neyne Temo jî hêdî di guhê nebiya xwe de got. Dîlberê çend lib mewîj di nav tiliyên xwe de ji pêşa xwe derxist, bir ber devê kalikî û gotê, Kalko bixwe. Ez naxwim qîza min, madê min naçe mewîjan. Lê Dîlber weke dibêjin bû qîr û sîr û heta ew mewîj bi kalikê neda xwarinê jê venegeriya. Dîlber wisa bû, him çilek bû him jî dilovan. Mêwe û çerezên xwe li kalikê û zarên din re parve dikir. Gava temo mewîjên destê Dîlberê xwarin jinê re got, Qîzê, şikir ji mala Xwedê re. Loma dibêjin Xwedê alîkî distîne, alîkî dide. Dayika min çû rehmetê, gunehê Xwedê bi min gawanê feqîr hat û dayikeke teze da min. Ji şabûna çavên Dîlberê diçûrisîn. Temo jinê û nebiyê ve bi xeberdan bûn gava bûka çûk teşt bi avê ve anî, Çarix û gorên xezûrê xistin û lingê wî şûştin. Pişt re jinê xwarina mêr ji binê tendûrê derxist, rûn û dewê kil ser kirin û da ber. Piştî xwarina şîvê demeke dirêj Temo û Nebiyê ve dîsa bi hev re xweş peyivîn. Jin ji xeberdana wan aciz bû. Lê bi mana hêsabûna mêr gotê. Mêrik hetanî bûyîna dîlberê te şîr vedixwar û xwe ancax nivînê re digihand radizayî. Niha çi hewalê te? Ne axir sibê ron dibe hetanî tarî dikeve erdê tu van çol û çolistana gişkî digerî, lingên te bi hezaran kevir û kuçikan dikevin. Qîzê Temo vê carê bê henek ji jinê re got. Ez jî nizanim çi hewal e, çi li min dest e. Gava ez dîlbera xwe dibînim, westandin ji min direve. Tu qey dibêjî şûna min yekî din ê li van çiya û baniyan geriyaye. Guhdarên delal we beşa pêşin ya serpêhatiya Wezîrê Eşo ya bi sernavê Kulîlkên Dîlberê bihîst. Beşa dinê hûn dikarin di yekşema tê de bibên. Guhdarên ezîz, ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê guhdariya bernamaya me li ser jînenîgarî û berhemeke Wezîrê Eşo kir. Amadekar, bêjer û rêveberê bernamayê, nivîskar, berpirsyarê malpera me Temûrî Xelîl e. Gozelê marmê wezê dimrê roja çaraga marmê wezê dimrê rojî çarav Debra wa weke vê beseriya wa min marmî xwedê li xirabê yê gunda ji xwe beyara berma wa Elî berma Elî berma Elî berma Elî berma lî gozê Debra kevrê wê berseriya min marmê xwedê li xirabê yê gunda ya ji xwe beyara wa Erê xwedê wezê diçe yê mûn dimîne Debê bira kêleka ya min marmî xwe derûnê yê bi qêrînê cotî yara berma Elî Elî berma Elî berma Elî berma Elî berma ya ya Elî berma Elî berma Elî gozê Were go Marmê binêre Min vê yekê gozelê yê binêre ve Min vê yekê kêleka ya min marmê yê rûnştiye ye Erê xwe bê qasidê yê vê mirinê yê li kêleka çepê yê wê li min dinêre Qolçê yê vê velekê yê yar velekê yê yê yar velekê yê yê Were ber malî yê ber malî yê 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 ber malî ber malî gozê Lê Zê marmê mi go belnaya têlî go zilaya mi zirave ye Erê Xwedê yê darek dara wa vê leylanê yê bejnaya têlî go yo zilam zirave yê darek dara ya vê leylanê yê yê Reşkencê yê têlî go zilaya min ew ewsane yew Erê Xwedê min a wa wa konê yê bavê yê min marmê yê Merwêş xwala ra ya vegre li ber çemê gul heyranê berma wa wa Elî berma yê yê Elî berma ga ya Elî berma Elî berma lî gozê way. Guhdarên delal, weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên hetanî bernamayên nû bimînin di xweşî û silametiyê de.